Encumena Bilind a Dadweriya Iraqê daxwaza zanyariyan li ser Kurdên Êzdiyên rizgarbûyên destê DAIŞ'ê dike li Herêma Kurdistanê. Lê gotiye ku Desteya Komkirina Belgeyên Cînûsayda amade nîne belgenameyên taybet bi lêkolînên Kurdên Êzdiyên rizgarbû bide Dadgeha Neynewayê. Dîndar Zêbarî rêkxerê raspardeyên navdewletî ragihandiye, kesên ku hatine rizgarkirin razî nabin ku belgenameyên wan radestî her cihekî bihêne kirin û beşeke wan ditirsin. Encumena Bilind a Dadweriyê ronkirinek belav kiriye gotiye ku çi belgeyek negihiştiye destê dadgeha têhelçûna Neynewayê, gotiye jî ku lijne amade nînin belgenameyan radest bikin. Doktor Dîndar Zêbarî li ser vê got ku Rizgarbû hazir nînin belgenameyên xwe radestî her aliyekî bikin ji ber ku tirsa wan heye ji çekdarên DAIŞ'ê û milîşyat û grûpên dî. Got jî ku dema ku zanyariyên wan didin UNITAD'ê jî rezamendiya wan tête wergirtin piştre zanyarî têne radestkirin.